Armanca me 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 ne bes gelê Kurd hedef girt. Me kin meş xwe kir armanc. Gelê Sûriyê giştî, gelê cîhanê jî. Te dî di hundir hemlê, di hundir kampanyê de gelek bi me re bûn alîkar û vîdeo xwe çêkirin, vîdeoyê kurt ê biçûk kesên ereb in. Kesên ne ne ji Efrînê ne. Ji ber wê armanc ev bû. Me digot em xelkê him bi Sûriyê û him asta ser asta cîhanî em bidin naskirin Efrîn çi ye. Û di hundirê hemlê de kampanyê de çi heye dîroka wê têne tê naskirin. Em wê dîrokê ji nû ve xelkê pê dê naskirin. Çawa bû, kengî bû, çiqas miletê de bû, çiqas miletê de koçber bû, çanda wê çawa bû, çend cihên dîrokî li wir hene, çend cih dîrokî ana xira bûn û neman, wek mînak Nebî Hûrî çawa guhertinik tê de çêbû, piştî dagirkeriyê bi rengekî bû, rengekî bûye ana berî wê bi rengekî bû û û Nebî Hûrî me ana hanîk mîn mînak gelek dever li li Efrînê ana ana hene bi Tirkî tên binavkirin. Çima? Fe ji ber wê di hundirê hemlê de em bi van tên naskirin. Ji ber ku me got hedef Ev e. Ne bes gelê Kurd em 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 hedef bigirin, armanc bigirin. Na, gelê Sûriyê, gelê li wir ana, ana bi sedhezaran însan li wir rûniştîne di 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 mal û milkên Kurda de. Me got em em wan hedef bigirin. Hûn li cihekî ne cihekî Kurdî ye. Hûn li cihekî ne cihekî bi sedsalan tê naskirin, 98% û zêdetir jî miletê wê Kurd bû. Lê ana mixabin 18% tenê Kurd mayî ye. Me got min herê ew jî pê bifikirin bi me re. Ino ev guhertina çêbûyî li Efrînê hûn jî bikin nekin hûn bûn sebeb.